Fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê Sêntkom şeva Nehem jî li pey hev êrîşî Îranê kir. Sêntkomê berî çend saetan daxuyaniyek belav kir. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku hêzên Amerîkayê navendên fermandariyê yên leşgeriyên Îranê pergalên parastina asmanî û qadên çavdêriyê yên li peravên deryayê kirine hedef. Her wiha hat eşkerekirin ku di êrîşan deşiyana deryayî cihên berdana mûşek û dronan û torên peywendiyê yên Îranê bûne hedef. Sêntkomê destnîşan kir ku armanca van êrîşan lawazkirina şiyana Îranê ye da ku nikaribe li tengava Hormuzê êrîşî keştiyên bazirganiyê û deryavanên sivîl bike. Sêntkomê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku ew ji êrîşan re amade ne û halêzê dikir. Artêşa Amerîkayê bi fermana fermandarê giştî Îranê ceza dike. Hêzên Sêntkomê di amadebaşiyeke bilind de ne. Herî dawiyê jî Serokê Amerîkayê Donald Trump operasyona leşgeriya li hemberî Îranê parast û got ku wan bersiveke tund daye Tehranê. Trump her wiha got eger Îran neyê rawestandin dê herêm ber bi şerekî mezintir ve biçe. They've got some missiles, they've got some drones, they've got some manufacturing ability, not much. We control the strait. Alozîya di navbera Washington û Tehranê de piştî êrîşên li ser keştiyên bazirganiyê yên li herêmê gihîştiye lûtkeyê û ev neh şevin ku Amerîkayê li Îranê dide. Îran jî êrîşî baregihên Amerîkayê yên li herêmê dike. Bi taybet di van demên dawiyê de Îran herî zêde êrîşî Başûrê Kurdistanê, Ordun û Kuweytê dike. Di heman demê de fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê Sêntkom ragihand ku di du bûyerên cuda de li Ordun û Başûrê Kurdistanê sê leşgerên wan mirine. Bi vî şerî re jî bihayê petrolê zêde dibe. Bihayê petrolê îro bi rêjeya ji sedî sê bilind bû û bermîla petrola Brent bi ser $9 ket. Bilindbûna bihayê petrolê li gel gurtirbûna pevçûnên di navbera Amerîka û Îranê de hev wext e. Bihayê petrola Brent ya deryaya Bakur di peymanên paşerojê de di $2.69 an got bi rêjeya ji sedî $3.5 bilind bû û gihişt $9.79. Ev jî ji yazdê hezîranê ve asta herî bilind e.